Dûmahî roja zigurdîniyê ye. Her du êtîm in. Ev roj şehyana wa ye. Karê wan yê tête kirin û kes û kar jî li hîviyê ne ya xwe xemlandî. Êk ji wan du sal e destgiriya xwe xwastî û ji ber rewşa darayî neşiyaye veguhêzît. Ev du sal e destgiriyê de. Ji ber kadanê zirûfa ew din nedigeştîne ji ber şûla û em neşiyan bînîn. Û spasiya ka karan mizîrî dikin ku destê me girtî û gihandîne vê rojê. Û spasiya Xudan xêra jî dikin. Xwedê ev rikel def min rojek we gelek gelek xweş e. Ez gelekî keyfxweş im. Û îşallah nexşer hemî kiçik û rêt mayî. Her tiştê dehwatê wekû dibêjin ji derzîkê heta kirasê bîkê gencek dabîn diket. Ewî gencî heta nûke dehwata 27 gencan ya kirî û 65ên dî navên xwe li nik nivîsîne. Heke em texmîn kin van daweta nêzîkî deftereka dolarî ête mezaxtin. Bes xir bê beramber tê te girt. Gel hindê jî şerîkeyê jî piştevaniya me diket. Xwe bin doşeka bî ku zava jî em bo dabîn dikin. Milyoneke. Bes zêr tê danînin. Wekî dî zavay xwe ji destpêkê seroberê wî û heta zavay datayî jî dikin û Çî te findeq xawî jî belaş e, xû şîvayî jî belaş e. Heta dehwa dihête kirin ew bi trombêla xwe çavdêriya her tiştî diket. Gelek caran karê xwe dihêlî tiyê ku zaroyên xwe pê bi xwe dan diket. Ha dirîst xwe diqetê. Xwe diqeta xwarina dirist bû. Da ku ser û berê dehwatê bi rê ve bibet. Ev zavayê te em hel dibêjêrîn barevtir ew in yê pê çîne bo an eyalê êtîma ye meselen kurê şehîdan e yanî de destkurt in feqîra pê çêna bî daweta xwe bikin em van kesa hel dibêjêrîn barevtir. Barke astengê tirêka me de ez vî karê xêrê dikem ez jî xwedankar im. Şûlê min piçey tehsîlê dibîtin yanî û min nevê divê xêrê jî ji destê xwe bikem. Xwedê wa bo me îne. Heke çekê nahiya madî ve tesîr li min dibîtin. Ya ku berbest di hemberî rêya wî de piştevaniya darayî ye. Evan û ketket hemî pişiyanên wî û xêrxwaza ve ye. Eger piştevanî hebît wek ku ew dibêjît, dê rêjeya dawatan du carkî û sê carkî lê ket û Girnijîn û keyfxweşiyê li ser lêvên kur û kiçan zêdetir kir. Heyder Doskî Rûdaw, Duhok.